روژا 20 نیسان سال 1996 لباجار تربسپیه لروژاوای کردستانه و دناو مالواتکی ولاد پارێز ده خورتک هاتە دنیایە. بەلکی دوێ ڕۆژێ ده و چاوێن کەدەر bi jiyanê pişkevîn di xeyala ti kesê de ev tişt derbas nedibû ku ev xurtê han 19 sal şûnde di rojên ku Kurdan bi têkoşînekî mezin dîroka roşnata navîn ji nû ve dinivîsandin bibe yek ji hêmayên şoreşa gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Kederê rehsevek orû bikin pir zû mezin bû û pileyên kamilbûnê pir bi lez û berî hemû hevtemenên xwe derbas kir. Sebîveyekê ku her tim ji zimanê dayîkê hez dikir lê neçar ma heya pola neh bi zimanê erebî di sîstêma perwerde ya rejîma dagirker a behsê de bixwîne. Lê ew neh salên han ne tenê hest û ramanên welatparêzî û nîştimanperwerî di hizra kederê ciwan de tune nekir, belkî bû sedem ku hizr û ramana geldostî û kurdistanperwerî hê bêtir di ramana wî de bipişkivin. Sal li pey hev hatin û çûn û zarokê çaremîn a malbata xelef mezin bû û xeyalên xwe jî bi xwe re mezin kirin. Di wan salan de kesayeta kederê ciwan bi şêweyekî awa bibû ku ji zarokên taxê bigire, heya der û cîran û mamostayên qutabxaneyê hemî jê hez dikirin. Keder neh salî bû ku serhildana Rojavayê Kurdistanê ji Qamişlo dest pê kir û wekî pêlekî agir di seranserî axa Rojava de belav bû. Sebîveyekê ku ew serhildan bi serkuta hovane ya rejîma Be's hat bêdengkirin, lê bandorekî mezin di mejî û fikrê ciwanên Kurd li pey xwe heşt. Keder di wan rojan de fêm nedikir ku bi kîjan sûç û tawanê Kurd tên kuştin û wan davêjin girtîgehan, lê pirsyarên ew rojên tarî û zehmet di endîşeya keder de man, mezin bûn, şekil girtin û heft sal şûn de li gel destpêkirina şoreşa Rojavayê Kurdistanê wekî volkanekî teqiya û kederê ciwan bû yek ji swarên dervêşa ewdî yê Rojava Xebat Dêrik. Artêşa ku Xebat Dêrik ava kir di demekî nêz de bi hezaran ciwanên Kurd û pêkhateyên din yên herêmê li xwe kom kir û keder xelef jî yek ji wan ciwanan bû. Sala 2011 bi gotina şehîd keder vejîna wî bû. Tevlîbûna wî ya nav refên YPG kesayetekî nû di keder de ava kir ku bersiva hemû pirs û xeyalên salên buharî bû. Rêheval keder xelef bi nasnav Rêvan Zagros piştî perwerdeya îdeolojîk û leşkerî cihê xwe di nava yekîneyên parastina Rojava de girt û di eniyên pêş yên şer de beşdarî gelek destanên lehengiyê bû. Beşdariya wî di operasyona rizgarkirina Tilhemîsê de yek ji qadên qehremantiya Rêheval Rêwan bû. Armanca sereke ya Rêheval Rêwan ew bû ku bi her awayî ku dikare xizmeta doza gelê xwe bike, ji ber pratîka wî ya serkeftî disiplîna wî ya di kar û jiyanê de ji aliyê rêveberên YPG ve layiq hat dîtin ku di nava çapemeniya YPG de cihê xwe bigire û wekî endamekî ragihandinê xebat û têkoşîna xwe bidomîne. Piştî ku derbasî beşa ragihandinê jî bû kar û xebatê xwe bi awayekî serkeftî meşand. Tiştê herî girîng ji bo Rêheval keder ew bû ku heqîqet û rastiya jiyan têkoşîn û lehengiya ku di çeperên pêş yên şer de tên jiyankirin bide nîşandan.
چوناره هوال ریوان جبو هرما جزعا که بو صدما شهادت اوی به همان آرمانجه بو. هم دکارن بیجن که ریوان زاگروس چک، پینوس و کامیره لحو گریدان و هر سکرن آمورک جبو خدمت کرنا شورشا روژاوای کردستانه و پیش خستنا دوزا گل کرد به گلمپری. دداویه ده ام دبیجن خلات هری باش جبو شهیدان شوپاندنا ریاوانه ایرو روژا پیک آنینا ارکن شورشگری نتوایی و انسانیه جبو کو ام بگهجن مافو آزادیم خواه.